gelek bitik bi nexweşiyên qelb têne dinyayê ji bo tedawiya wan teşxîsa zû jî gelekî muhîm e. Ja gelo ev nexweşiyên dil çawa têne teşxîskirin û jê re tedawiyeke çawa lazim e. Hemû hûrgilî di nûçeya me de ne. Xarin ve xarinê zêdetir nexweşî, derman û tişê genetik sedemin. Sedemên nexweşiyên qelbî yên zikmakî gelek in. Li Tirkiye her sal 15,000 pitik bi nexweşiya dil tên dinyayê. Di nav wan nexweşiyan de ya herî berbelav jî qulbûna qelbî ye. Ji bo tedawiya nexweşiyên qelb teşîsa zû gelekî girîng e. Doçent Doktor Nesîm Aladağ dibêje, di navbera hefteyên 18 û 22 ên ducanîbûnê de meriv dikare nexweşiyên pitikan tespît bike. Her wiha doçent Doktor Aladağ dibêje piştî pitik diwelê de bi hin metodan em tedawiya wan dikin. Zarokata denê de peda tê girtin, versede jî asede jî anegorî taqîbê tê taqîbkirinê ku hinek bi ekoyê bi yekî qateter laboratuvarê da ku derê wana ku zêde bin ku dêna xwe pispor dêna em dêna xwe ku zirar bide dil da anegorî wî bi rêya anjiyoyê yani bê emelet jî gelek kar bê emelet jî bi rêya anjiyoyê em nana têne girtinê. Pispor diyar dikin ku gelek sedemên nexweşiyên qelb ên zikmakî hene, yek ji wan jî radyasyonê. Divê jinên bi heml xwe ji radyasyonê star bikin.